Ev dem û hemî demên we xweş bin gelî guhdar û bînerên Îzgeha Bûyer FM. Hûn li ser pêla 103.5 li me guhdar dikin û di riya weşana me ya zindî re hûn li me temaşe dikin. Xelekek nû ji bernameya me Mijarên Ziman li gel min ez Berzo Mehmûd im dest pê dibe. Mijara xeleka me ya vê hefteyê hin têrmên zimannasiyê ya hin têrmên rê ziman ya ziman. Bi rastî Me dixwest hinekî di vê di vê xelekê de em hinekî vegerin li ser rê zimana kurdî, rê zimana rê ziman jî di bêhtir kengî dest pê bû. Di kurdî de di hinek ecanib yanî yekî îtalî dest pê kê ev di qirnê 17 hawa de Rê zimana kurdî nivîsand lê ema ne bi zimanê kurdî bû. Bi zimanê kurdî bi rastî bêhtir li cem me Celadet Bedirxan di sala heza yanî ew bi xwe ji destpêka 32 wa hin tişt danîn. Elfebê meselen di di hawarê de derket. Piştî elfebê jî di di Xeynî yanî ji bilî elfebê meselen gelek têrmên yên hem wek dibê civakî û siyasî jî dinivîsan di hewarê de û vê dawiyê têrmên rêziman jî di 42 a wa de 43 a dest pê kir yanî 1942 43 di hewarê de nivîsan. Hin hin hewlên dîtir jî hebûn li Qafqas, yanî li Kurdên Sovyet wa jî karekî wiha dikir lê bêhtir di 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 kurmanciya yanî a Rojava û ya Bakur de bêhtir yanî têrmên rêzimana Celadet Bedirxan ewa ya bela bû. Lê meselen piştî Bedirxan kî dî nivîsand di Reşîdê Kurd tê yanî di ji ber ku Reşîdê Kurd di 56 de rêzimana Kurdî nivîsand yanî rêzimaneke biçûk bû ne mezin jî bû lê ema gelek tiştê baş tê de hebûn bi rastî yanî li gor zanebûna xwe di wê demê de wîna jî karekî baş kir. Bi dû Reşîdê Kurd de, Reşîdê Kurd me got 1956 de rêziman nivîsand, yanî di 56 de çap bû belav bû. Hin di hin ferq yanî cudahî di di navbera Celadet û Reşîd de çêbûn lê ema ne gelek ew firoqatê û qas Mezin bû lê têrm ne wek hev du bûn. Têrmên jî hin jê Reşîdê Kurd Kamîran Bedirxan jî nivîsandibû di 37 de em ji bîr nekin wîna jî bi rastî hewl yanî hewldanên wîna jî hebûn di zimanê Kurdî de di rê ziman de. Ewî jî tiştin nivîsandin baş bûn yanî karekî wîna jî. Yanî ev çi Bihayekî dîrokî ji wan re heye yanî qîmetekî dîrokî di yanî wek destpêk bi rastî tiştekî gelkî yanî baş bû pêşketî bû. Lê ema gelek em ane di nerîna îro de hên têbîniyên me gelek hene. Me bes em bixwazin yanî hinekî dî di mesela rêziman de bi dû Reşîdê Kurd e evê dî hat Cegerxwîn. Cegerxwîn di şê 1961 de li eva dî li Bexdê di wê demê de bibû mamosta li zanîngeha Bexdê beşê zimanê Kurdî. Te dî beşê zimanê kurdî li Bexdê di baweriya min de di 58 59 de bû. Yanî di wê demê de vebû. Yanî hinek dibê 58 hinek dibê 59 yanî min ji war xwendiye. Lê elmuhim di wê demê de. Cara yekem zanîngeha kurdî li dinyayê vedibê, zanîngehek bi navê zimanê kurdî û edebiyata kurdî. Cegerxwîn tê de ders dan vêce pirtûkek bi navê Awa û Destûra Zimanê Kurdî. Em di vir de karin tiştekî bi rastî bêjin. Cegerxwîn nedaniye rêzimana kurdî. Peyva rêziman di pirtûka Cegerxwîn de nîne. Ez bes bixwazim hinekî têrma ser têrma rêziman. Nû kî ev têrm cara pêşî bi kar aniye. Min bi rastî wek lêkolînekê çêkir. Di lêkolîneke min de meselen min ez li ên Kurdistana Başûr ji ber ku Kurdistana Başûr ji 1920an de pirtûkên medresê çêbûne bi rengekî fermî dersên zimanê kurdî çêbûne û xelk zarok pê tê de fêrî zimanê kurdî dibûn. Peyva rêziman di mil çapemeniya wan e xwendiye baş çapemeniya kurdî ya wê demê de meselen pirtûkek Nûrî Elî Emîn zimannasekî kurdî bi rastî yanî baş yanî wek dibê di asteke bilind de bû adê meselen berî wîna Tewfîq Wehbî bû yekî dî jî hebû. Navê a navê kîlikî wela nayê bîra em Sidqî a Sidqî Kaban bû. Sidqî Kaban ew jî di 29 de 1929 yanî ber teban ew di zarê Soranî de nivîsandine ne di Kurmancî de. Peyva rêziman li cemê nîne. Tewfîq Wehbî zimannasekî baş bilind e yanî bi rastî yanî wek alimek bû di zimanê kurdî de lê ema peyva rêziman jî cem wî peyda nabê. Ez hatim li Hawarê geriya, Hawarê jî min peyva rêziman nedît a me tê tune rêz ev peyv wek teban têrim ne têrim çi yanî peyv nîne. Di vir de ez gihama wê yekê eno di şêstî de walla belkî 59 bû ya 58 de jî walla 58 de jî pirtûkek Nûrî Elî Emîn li Başûr derdikevê peyva rêziman bi kar tênê. Lê ema peyva rêziman yekem kes berî wî ne, ji ber ku dîrok heye. Dîrok ew dê xuyakirin, kes nikare bêje yanî yek bê wela filan kes û berî wî ne hatiye nivîsandin. Ev yek rêziman Reşîdê Kurd bi rastî wî yanî di baweriya min de wî ne ji ber ku min gelek lêkolîn yanî ê Qefqaz ji ya ez geriyam di pirtûkên wa de nû ka ev nav gelo hatiye yanî di pirtûkên wa de meselen hatiye Reşîdê Kurd dîtiye wî jî bi kar aniye min nedît yanî nebû yanî Nûrî aha li vir Nûrî Elî Emîn Meselen eva dî jî hat di 61ê de di ferhenga Mehabad a Giyo Mikuryanî tê de rêziman hatiye bes ev Giyo Mikuryanî di şêstî de 61ê de hatiye çapkirin. A dîtir min gelek têrmên ku Reşîdê Kurd bi kar anîbûn tê de hatine. Ev delîlek e, taban belgeyek e, inu rê pirtûka rêziman a Reşîdê Kurd çûye Kurdistana Başûr û ev timam ev zimannasên wir yanî wek dibê rêzimanvanên Kurd lê xwendine û gelek tişt tê de baş dîtine wek meselen ev têrma hanekê têrmeke bi rastî Yanî xwe yanî bi awakî yanî xweşik û ziman wek dibê zimanvanî û hostayî hatiye çêkirin. Yanî gotineke wek dibê lêkdayî ye yanî murekkeb e, îngilîz dibê compound ji rê û ziman ji xwe riya ziman çilo yanî rên di ziman de wek bû wê manê. Aha ev. Ev ev yeka henê meselen vê dawiyê li başûr rênivîs li ser wek dibê by analogy yanî îngilîzî dibê ereb dibê bil qiyas yanî qiyasen çi meselen wek rêziman rênivîs. Rênivîs çi bû dewsa imla yanî hemberî peyva imla yanî tê de meselen rênivîs danîn bi rastî rênivîs gotineke ev jî gotineke xweş e li bar e û derbirîna wê jî xurt e. Di vir de em çi yanî behs kirin bi rastî di rêziman de yanî yek jê nû em bidin xuyakirin ka çi pêşketin û çi pêşveçûnên di zimanê kurdî de çêbûne yanî îro roj rast e yanî Celadet Bedirxan pê yanî tiştî baş pêk anîn bi dû de Reşîdê Kurd bi dû de Cegerxwîn yanî evana dû teban em ji bîr nekin Qenatê Kurdo bi dû wan de jî Sadiq Bahaeddîn Amêdî Yekî Behdînî bûn ji Amêdiyê bû. Ew jî pirtûkek bi rêzimana kurdî nivîsand bi rastî yanî gelek baş nivîsand wî jî. Evana timam jî yanî ev ci cihûdên hanê ke wek hewldanên ha ev xebata hanê dibê bingeh Ji ên nû re, ji ber ku evana timam jî ti agadariya we di zimannasiya cîhanî de weka ilm nebû. Yanî ene em vegerin meselen Saussure, Ferdinand de Saussure di yanî ew wek zimannasên Ewropî wî dikin dibê the father of of linguistic yanî bavê zimannasiyê yanî ewî zimannasî xist wek zanist yanî kire zanist ji warê wilo yanî normal û fiqhî û felsefî derxist bû bû çi bû zanistek nû tu vê zanistê dikaribê zimanên çi zimanê heyî di dinyayê de analîz bikê yanî wextê em dibê bû ilmek Bû zanistek bi vî awayî ne û ji bo zimanê îngilîzî çêbûya ya ji bo zimanê fransî ya ji bo zimanê erebî ji bo hemî zimana ye. Yanî ev çi bû wek çilo tu dixtoriyê dixwînî ji bo hemû insana ye. Yanî ev jî ilmek danîn ji bo hemû ziman e. Ew yanî ev destûrên henê ev wek dibê yanî rêzimana giçêkirin. Yanî teban ev jî di yanî bi du sosêr ve em zanin ge meselen Chomsky di 56a de hat yanî di evana çi yanî ên me yanî di 56a de hîn ereba jî yanî vê dawê bi du vî wextî de nû pirtûka sosêr wergirandin yanî Yanî di wê demê de wergerandin nebû ji zimanê ewropî tibêxê zimanê kurdî. Ji lewra jî xelkên me jî ew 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 yanî ew xebatên ew xebatên û guhertinên ku di zimannasiyê de çêbûn wek zanist ev na pê ne yanî ên me pê ne agahdar bûn. Li gorî bêhtir zimanê erebî ya zimanê tirkî Ya meselen Celadet Bedirxan hinkî bi zimanê fransî yanî pê wek bandora zimanê fransî lê hebû jî hinkî lê ema ji bilî wilo jî bi rastî Celadet Bedirxan rêzimana wî ne ya herî bi şêweyekî zanistî hatiye. Lê ema her yek ji vana tiştên li cem wana hene yanî bi rastî ene meselen em divê ez li gorî xwendina min di Reşîdê Kurd de Reşîdê Kurd gelek tiştên baş kêmasîn hene yanî lê ema gelek tiştên wilo durist jî gotin lê ne bi ew şîrovekirina zimannasiyê de lê çi ziman wek heyî daye wesif kiriye, şîrovekirin ya analîzkirin bi awakî hinganê wilo bû. Yanî jê nayê xwestin em bê çima welat ne wek sosêr dinivîsên ev ya nayê xwestin ev mesela yanî ji ber ku ana sosêr bi zimanê îngilîzî Di 1959 de nû hate wergerandin bi zimanê îngilîzî. Taban em ji bîr nekin Sosêr di zima di 1916 de pirtûka wî ne çap bû. 1913 de mi wefat bû mir. Di di xwendevanên wî ne ew waneyên wî muhaderat, waneyên wî kom kirin û çap kirin. Yanî wana bi rastî yanî ev tişkî baş bû. Yanî gi wan xwendevana, wan xwendekara yanî çap nekiribane belkî ew karê wî nake winda bûbane jî. Lê em çap kirin taban Sosêr bi zimanê Fransî nivîsandibû. Paşê vêca zimanên dîtir bi demekê tedî wê demê dipê yanî em werin dibê 1916 a dinya ne ev pêşketina îro yanî 1916 a hîn li cem me kehrebe nebû yanî di 1930 de nû kehrebe hate bajarê Silêmaniyê. Ev gul xwendina me yanî di tiştna de wilo meselen di cihekî de min dixwendibû 1903 nû hate Silêmaniyê tê bîra min di di şêst û yanî şêst û hefta heşta de mala me li Qamişlo em bê karebe bûn. Yanî ez piçûk bûm lampa bû carne luks bû tiştê wilo bû. Bi dû de karbe yanî berê wê hinkî hebû li cîna Qamişlo bi dû de hate cem me. Yanî wilo ino dinya ne wek yanî niha bû wek niha di ketine çi wek dibê serdema înternet û wek dibê yanî ev ev yanî Çi yanî zê wek dibê em ketine serdema nû şebeka enkebûtî a dinyayê gi timam jê re dibêjin nû dinya bû gundekî biçûçik yanî bi rastî yanî di yek saniyê de dikarê ana bi Amerîka re bi Sînê re bi ku dera tu bixwazî tu biştalê yanî hinganê ev tişt nebûn yanî carna meselen pirtûka Reşîdê Kurd Em bê li Amûdê derket ka belkî piştî çend sala Amûdiye nû dît yanî. Yanî yanî wilo bes pirtûka wî geriya bû yanî çûbû başûr wek min ana ji we re got di di ferhenga evê dî de ferhenga a Guillaume Ukriyanî miha li cem min jî heye ferheng di 61 de çatiye çapkirin peyva rêziman têde nivîsiye. Baş e 56 navbera wê û Mehabad de, Ferhenga Mehabad de yanî pênc sal hene yanî li vir wek wek min dît yanî bi rastî Reşîdê Kurd ev peyv daniye û jê re serbilindayiyeke û ji me timame teban Rojava re jî serbilindayiyeke yanî gelek tişt bi rastî tiştên baş hatine nivîsandin yanî. Bi rastî em ê di me ev ev xelek dîse ev xelek di di awerê de em ê behsa hin têrmên dîtir di rêziman de vê neqlê baş bû em li ser têrma rêziman iştexilîn û ev têrm giring bû bi rastî ge ez behsa wê nabikim ji ber ku di di çi yanî yanî munasebek wê jî çêdibe Eno ji yek ji Rojava ev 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 peyva henekê dirust kir û di miqabil gramer yanî meselen li ba Celadet Bedirxan tim peyva gramer bi kar tênê dibê gramera a gramêra kurdî gramêra kurdî ya gramêra kurmancî peyva rêziman Celadet nedanîn lê eme Celadet gelek peyvên dîtir jî danîn. Hin têbîniyên me îro roj li ser we li ser wan têrman jî hene ew têrim jî helbet ji xwe têrim têne guhartin pêş dikevin yanî wilo sabit namînê yanî ji ber ku peyvên nû gelek têne guhartin di van mesela de lê ema çi gerek yanî standardbûnek hebane ji têrmên ziman re gi mero wek dibê yek têrim yanî li dawî yanî bes e çend sal e ser ve çû û kar tê de hate kirin yanî gerek zimannasên kurd li ser van mesela karibin çareser bikin yanî kongir çêbibin em karibin. Di van mesela de standard şêweyekî standard yanî pêk bênin ji têrimsaziya kurdî re. Gelî guhdara, gelî bîneran em gihane dawiya vê xelekê. Heta xelekek dîtir, mijarek nû hûn di xêr û xweşiyê de bimînin.